Hene ne tiştê me hene û ne zehf perîşan bûn. Milet erê tîne ji me re bes tu dibînî halê me çawa. Ê tînin cila tînin, dar mara ji me re nîne, komirê nîne. Dar hebin komir hebe ew îdare dibe yanî. Û mecbûrî ye em çawa bûn. Bebek çend mehî bû? Bebek çar mehî bû. Ji sermayê mir. Erê wela sermayê mir. Ewa çi ye? Ew bûk e. Ya kî bû? Ew ya keçeke wan heye min ade ew bebekî mirî. Yeke wan ê dî heye keç e. Ew ji xwe pê dilîzin. Çarmehê bû. Navî çi bû? Faris. Ji sermayê mir. Ê we ne ser el dewlo nava çadrê de. Çawa ne sermayê? Here ver sibê, here ver sibê. Gî serma re dimirin. Îşte yardimî em dixwazin ji milet û û eşyayê me kêm in. Zarok serma şewitî. Erê wele serma şewitîn zarok. Çend mehî bû? Sê mehî bûne. Çar mehî bû. Navî çi bû? Faris. Faris.